Bi helkefta derçûna 35 sala li ser koçkirina Mela Mistefa Barzanî, festîvalek cemawerî li bajarê Qamişlo bi vexwendina Encumena Xwecihî Şaxê Rohilatî Qamişlo ya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyeyê hat lidarxistin û bi amadebûna hejmarek mezin ji welatiyên bajarê Qamişlo û partiyên Encumena Niştimaniya Kurdî, hevrêzên xorta û komeleyên jina rêxistinên civaka sivîl û di destpêkê de bîstikek bêdeng hat rawestandin li ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistan û bi taybet li ser giyanê Mistefa Barzanî û pakrewanê Şoreşa Sûrî. Û her wiha gotinek bi navê Encumena Xwecihî a Şaxê Rohilatî Qamişlo ji bal Serokê Encumena Xwecihî Hisên Murad ve hat xwendin. أيها الأخوة أيتها الأخوات عادة ما تحتفل شعوب العالم بأعيادها ومناسباتها التي تعيد الذاكرة إلى زمن البهجة والفرح إلا أننا الكرد وخاصة في سوريا نستقبل شهر آذار بدءا من يومها الأول المصادف لرحيل عظيم الأمة الخالد مصطفى البرزاني. Raman û rêbaza Barzanî têketiye dilê her mirovekî de li cîhanê, xort û keç, siyasetmedar, nivîskar û rewşenbîr. Û wek îro hûn dibînin û niha we dora me hûn dibînin alê Kurdî bilind in, evana baweriya min ev berhemê kar û xebata Mela Mistefayê. Ne kar û xebata vî kesî baya belkî îro Kurd di warekî pir reş û zehmetiyê de jiyana xwe derbas kiriban. Îro em vê zikra henê em îhya dikin, em tersîxa nehcê Barzaniyetê di Kurdistana Rojava de weke her em zanin em wekû partî vî nehcê henê em ê bişopînin heta rojek ji emrê me hebe. Em pey rêbaza Serok Mesûd in. Heta xwîn di laşê me de heye em pey rêbaza wî ne. Ruhê xwe, zarokê xwe, malê xwe em pey rêbaza Mesûdê Barzanî. Kurdistan bê Barzanî nabe û em li vê dê hemû hazir bûn ev cemahîrê henê me we'd daye ku em pey rêbaza partî û Barzanî bin heta rojek emrê me heye û Serok Mesûd wê serokê me be û serokê her çar parçeyê Kurdistanê ye. Ez ne şûeyî me û ez ne dîktatorî me, lê belê baweriya me bi demokratiyetê tê û ez dixwazim ku miletê me bi aşîtî û azadiyê şa be, wisa Barzaniyê Nemir gotibû. Weke îro 35 sal derbas dibin li ser koçkirina Mela Mistefa Barzanî û her wiha xelkê Rojavayê Kurdistanê vê rojê li bîra xwe tênin. Canda Şernexî Bernama Ark, Qamişlo.